Rêxistina tenduristiyê ya cîhanî mercê rêgiriyê li ber belavbûna vayrosya koronayê destnîşan dike û daxwaza rahiştina karantîna malê hin bi hin kir. Rêxistina tenduristiyê ya cîhanî hişyarî da û got ku vayrosya COVID-19 bi 10 caran ji vayrosya H1N1 ya ku adara 2009 de derketibû kujertir e. Rêveberê Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî Tedros Adhanom got ku mercê rawestandina belavbûna vayrosya koronayê ew e, divê derman jê re were dîtin. Herwiha rêveberê rêxistinê dê Kongreya Rojnamevanî de ya diriya vîdyoyê li Cinêfê got ku ew dizanin vayrosya COVID-19 zû belav dibe û 10 caran bêhtir ji vayrosya H1N1 ya di sala 2009 de derketibû kujertir e û daxwaza rahiştina karantîna malê hin bi hin kir. Lêkolîner li seranserê cîhanê li ser pêşketina derman ji bo vayrosya korona ya ku li gorî Ajansa France Press jiyana bêhtir ji 114,000 kes bi dawî aniye dikin. Herwiha bêhtir ji 1,780,705 kes li 193 dewletan pêketine û di navpêketiyan de bêhtir ji 359,200 kes ji vayrosê baş bûne. Di 11 mehaborî Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî ragihand ku nexweşiya vayrosya COVID-19 nexweşiyeke cîhanî ye. Ji ber vê yekê, li piraniya dewletan qedexeya çûn û hatinê ragihandine da ku rêgiriyê li ber belavbûna vayrosya koronayê bikin.